Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îsra ayeta 97. Ka mêzên vê Rabbê alemê Allah Teala Celle Celaluhu çi fermana çi agahiya didê me em guhê xwe bidinê de baldar bin. Dibê wa men yehdîllahu kesê ku Allah Teala wî hîdayet kiribê anîbê ser ya rast ha fehuwel muhtedî ew e ê li ser ya rast. Allah Teala kê bênê ser ya rast ê li ser ya rast ew e. Ew e hîdayetê de ye. Yanî ji Allah pê ve kesekî dî nikarê kesî bêne ser ya rast. Ji Allah pê ve kes nikarê kesî bêne ser ya rast. Ev qarê dinê ku însan dawa xelkê dikine bal wa rêyê xwe ve ew ne rêyê rast in. Yanî di dinyayê de du rê hene. Yek rêya rast, sîratul musteqîm, rêya Allah Teala, rêya Îslamê û rêya şeytan. Ji xeynî rêya Îslamê ev qarê dî rêyê dalaletê ne, rêyê şaşîtiyê ne, rêyê xelet in. Got ne li ser rêya Allah Teala bê ew însanî ji rê derketiye, dalaletê de ye, di rê şaşîtiyê de ye, di rêke xelet de ye. Ji xeynî rêya Allah Teala hemû rêyê dî batil in pûç in. Yanî kesê ku Allah wî anîbê ser rê yanî li pey riya Allah Teala herê ha ew ê hîdayetê de ya. Ê ku li pey rêya yekî din çûbê yekî dî wî anîbê ser rêya xwe ew ne li ser hîdayetê ya. Ew li riya xelet de ya. Lê wa men yudlîl Kesê ku Allah Teala wî ji rêya rast derxistibê, felen tecide lehum ewliyaa, tu nabînê ji wa re weliyekî, serokekî, dostekî ku wa bêne ser riya hîdayetê tu nabînî. Kesê ku yanî ne li ser riya hîdayetê dibe wî dalaletê de ye. Ê kesê ku dalaletê de bê, di rê şaşîtiyê de bê, tu kesî wî dostekî, weliyekî wî, pêşkêşekî wî, serokekî wî ku wî bêne ser ya rast nîne, tu nabînî. Ê naxwe însanê ku ne li ser riya Îslamê bin, ne di hîdayetê de bin, ew jî ji rê derketiye. Naxwe ti serokekî dî nikarî wî bêne ser ya rast. Ava ye. Riya Allah Teala Îslamê qebûl nakin, ê li pey riya komunîzmê diçin, li pey riya sosyalîzmê diçin, li pey riya layîqliqê diçin, li pey riya demokrasiyê diçin, li ser riya êzîdîtiyê diçin, li ser ya mecûsîtiyê diçin, li ser ya zerdûştiyê diçin, li ser ya yehûdiya diçin, ser ya filaha diçin, li ser ya welhasil. Rê ku ne Îslamê hemû batil û pûç e û rêya kufrê ne û şirkê ne. Avan serok û mezinê we nikarin we bêne ser ya rast. Avayê hûn ê dibînin. Her ro qanûn û nîzama çêdikin. Ka va qanûn û nîzamê we çi ji we re kirina? Çi rê rast şanî we dana? Her carê qanûnekê çêdikin ew qanûn ji ya dî xirabtir. Dimêzên bi kêr nehat wê tavêjin yeke dî derdixin ew ji wê xirabtir, ew ji wê xirabtir, ew ji ya dî ev sedsal e şev û roj, şev û roj qanûna çêdikin. Ya û qanûna Allah Teala di kaînatê de yek qanûneke wiya ye. Mesela însan sineta dike her carê sinetê xwe de kêmayî û nuqsanî kê dibînê sinetê xwe bezê temam kim hê jî temam nabê. Mîsal hema em ê li texsiya li ereba li ereba mêzênin. Eynî fabrîka şirketa me bê vê texsiyê ev sedsal e ev şirketa vê texsiyê texsiya çêdike. Texsiyê wê sala ewil yê 10 sal berê 20 sal berê weke hev in na. Ê 50 sal û yê niha weke hev in na. Mekîna, cîhaz her carê ew fabrîka wê cîhazekê çêke kêmayî noqsaniyekê tê de dihêlê. Êdî sala werê wê kêmayiya xwe temam dike. Ê peyra kêmayîne dî êdî dibînê. Dimê zênê ku welat bê ku hal û jî heban hê çêtir bû nû bîr dibê. Êdî wê lê zêde dike. Bîr nabê her carê bîra tiştekî dibê, her carê bîra tiştekî dibê tecrûbe tecrûba. Lê Allah Teala ne wilo ye. Esena ku çêkir cara ewil de bê mînak û bê orneka li ber tiştekî çêdike û bê kêmarî û bê noqsanî. Modêl ser wê modêlê rê gînîn. Mesela Allah Teala çêlek çêkiriya, ez ê bêjim deveh çêkiriya, pez çêkiriya, mirîş çêkiriya, elok çêkiriya, qaz çêkiriya, teyrîk çêkiriya, kew çêkiriya, kevok çêkiriya, kurmik, kêzik, mêşik, însan, dar, ber, bê çi çêkiriya? Ji wê xweşiktir û spehîtir nîne. Kêmayî tê de nehiştiye. Sêva ku Allah Teala çêkiriye ew sêv ji berê ve çi bê niha jî ew e. Kêmayî nuqsanî tê de nînin. Ne ku Allah Teala sêv ewil çêkir her sal ew sêv şiklekî nû çêdibe. Kêmayî sêvê niha û yê hezar sal berê ne weke hebûn. Sêvê hezar sal berê kêmayiya we ebû îdî Allah Teala haşa ew kêmayî îdî niha timam kir. Na, sêva niha bê çi bê ya milyon sal berê jî eynî ye. Û heta qiyametê jî eynî sêv e, eynî pirteqan e, eynî mûz e, eynî fêkî ye, eynî taam e, eynî gwîz e, eynî şebeş e, eynî petîx e, eynî tirozî ye. Tor însan qîma xwe bi yê Allah Teala neanîne, bi genetîka we, bi gêdowa we, filanê we, bi hormonê we lîstin, mêzine feyde jê nîne, nexweşî tê de heye. Ha bê çawa di sinetê însanan de kêmayî heye, her carê noqsanî ke wê dibînin, kur û nakin, temam nakin. Lê eserê Allah Teala tev Her care ewil de got çêkiriya bêkêmayî çêkiriya. Divê ma tera fî xelqi rehmanî min tefawut. Di çêkirina Allah Teala de ti kêmayî û noqsaniya de ti nabînî. Ha qanûnê însana jî wilo kêmayî ne. Her carê qanûnekê çêdikin dimêzên ew bi kêr nayê yeke dî. Ew jî bi kêr nayê yeke dî, yeke dî, yeke din, yeke din ev sedsala û zêdetira me qanûna çêdikin. Ka qanûnê ew bi kêr nayê. Haydî qanûnê Allah Teala jî Allah Teala got tiştek ya sax kir ya sax. Xilas. Got tiştek serbest kir serbest kir. Got got qenc e qenc e heta qiyametê ew ê qenc bê. Tiştekî got got pîs e wê pîs bê heta qiyametê pîs e. Lê win qanûnê beşerî van serok û mezinê we van partiyê we ne wilo ye. Yaw tişta ku îro jê re dibê qenc e eynî serok piştî saetekî dî dibê na wele pîs e. Me tu dêna xwe bidine vîdeoyê vana gotinê wa tev qeydkirî ne. Yaw di nava saetekê de gotinê xwe li virê diqulbênî. Mezin serokek ê vê partiyê diştexilê toplantiyekê, civînekê, mitîngekê dike, tişta ku beriya niha pênc deqan gotî wiya niha ne weke hev e. Îro wêj tiştekî re bê reş ne reş jî bê. Yê bê reş. Kesê ku li ber wî rabe bê nawile ne reş e wê bê te heqaret li min kir, te çima li gotina min li hember derketî wê wî kê hepsê da. Siba êdî wî ji wî tiştan ku gotiye reş re wê bê spî. Wê bê spî. Êdî kesê ku nebê spî êdî yê wî ceza bikê kê hepsê de bê te çima li hember min rabûyî. Yaw tiştan ku îro jê dibê reş siba dibê spî. Tişta ku îro jê re gotina spî siba jê dibêjin reş. Bizan qanûnê wa wilo ne. Qanûna Allah Teala ne wilo ye. Tişta ku jê re ku pîs e heta qiyametê ew tişt pîs e tişta ku qenc e heta qiyametê qenc e. Allah Teala gotiye zina pîs e. Sinetê şeytan e nêzîkî wê nebin. Heta qiyametê zina pîs e. Îçkî, qumar gotiye pîs e sinetê şeytan e xwe jê dûr bikin. Faîz eynî wilo. Rûtbûn û tazîbûn eynî wilo. Vî tiştî bike vî tiştî neke. Xilas. Qanûnên beşerî ne wilo ne. Ya tu dimêzênê serokê dewletê wê deh sala wê xelkê ceza bike qanûnek çêkiriye dibê ku min ji filan tiştî re gotiye reş. Ê ku nebê reş ez ê wî ceza bikim. Heps û zîndan tije ne. Ya ne reş e tije dibê reş. Ê xelkê negotiye reş, li hember yekî gotiye kesk yekî gotiye sor yekî gotiye zer yekî gotiye spî ya niha wala min gotibû reş çima tu nabê reş ez ê te ceza kim. Hepsa zîndana tije dike ji wê. Peyrê wê fikrê xwe qulibênê yê wê qanûnê guherênê yê bê wala spî. Ê ne spî ye dîsa ne spî ye wî vê carê zer e. Xelkê bê heyra ne zer e ne spî ye. Na wala çima wan gotiye ne spî ye weke hepsê de. Dîsa êdî vê niqlê heps zîndana tijekê ji wê. A mezin e. Ev serok û mezinê wê gon dikine îlahê xwe Rebbê xwe serokê va partiya ha wilo ne. Tişta ku îro dibê qenc e dibê pîs e, sibe tiştê ku dibê îro dibê spî ye qenc e siba dibê pîs e. Ya çira hûn va dikine îlahê xwe, hûn va dikine Rabbê xwe? Hûn heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê hûn dikine destê vana de. Naxwe kesê ku Allah Teala wî hîdayet kiribê ew wî ser hîdayetê ye û kesê ku wî ji rê derxistibê kes tu welîkî wî dostekî nabînê ji min dûnihî ji xeynî Allah Teala ku wî bêne ser ya rast kesekî dî tu nabînî. Wa nehşirhum em ê wan kom bikin yewmel qiyametî roja qiyametê em ê va kesa em ê kom bikin ala wucuhihim û wê li ser rûyê xwe bimeşin. Ser rûkî, ser devkî em ê wan kom bikin ênin. Umyen bi korîtî we bukmen bi lalîtî we sumen kerîtî, ker û kor û lal em ê wan ênin. Ya vêya ku hûn dişênin wilo wî şikilkî wê fotrafê sor bi xêra xwe carê wê neşênin. Ew wilo ser serê min xuya dike kêfa min ji wê re nayê vê ku hûn dişênin ew çi ye weka gulekê tiştekî hûn dişênin. Bi xêra xwe wêya neşênin. Tiştekî neşênin. Peyra min vîdeoyê digirê jî eynî ew vîdeo ew şekil li ser serê min xuya dike kêfa min ji wilo re nayê. Carê wê neşênin bi xêra xwe. Em ê van însanê ku ji rê derketine, em ê wa heşr bikin, meydana mehşerê kom bikin û ser rûyê wa wê bimeşin, kor in û lal in û ker in. Û me'wahum cehennem û cihê wa jî cehennemê ye. Kullema xebet Çiqa ku guriya wî cehenemê hinekî disekinê, zidnahum se'îra. Em guriya wê, agirê wê em zêde dikin. Ha. Kesê ku ji riya Allah Teala derkevê, herê pey riyê va Partiyê siyasî va qanûnê taxûta yê layîqê demokratê komunîstê sosyalîst pey wa bikevê û raya xwe oya xwe bidê wa wa bikê serok û mezinê xwe bikê îlahê û rebbê xwe em ê bi vî miqamî wa ênne cehennemê de ker û kor û lal ênne meydana mehşerê û çiqa agirê wê cehennemê guriya wê kêm bû em ê zêde bikin. Ha zalike cezauhum ha ev cezayê wa ye. Sebeb çi? Bi ennehum sebeb ku wan kesa keferû bi ayatîna. Kafirê bi ayetê me bûn, ayetê me înkar kirin. Ya qanûna me, anayasa me qebûl nake diçe anayasa beşerî ji xwe re qebûl dike. Heqê qanûnçêkirinê dike destê van serok û mezinê xwe de. Yê layîqê demokrat de. Ê te ayetê me înkar kirin, aha bijî cezayê te. Wa qalu van kafira digot, Eyza kunne izamen ma qey wextê ku em bûne hestî û we rufaten em je belawela bûn em riziyan. A inna lemeb'usûna ma me wenne sax kirin xelqen cedîden Bi nûbûneke nû em ê careke dî em ê wene xuliq kirin. Îda Allah Teala bersiv da bê ewelem yerew. Ma qey nizanin. Ma qey nabînin. Got enne Allah ellezî ew Allahê got xeleqe semawatî wel arz. Got asîman heft tebeqe û erd heft tebeqe xuliqandiye. Digel got mezin in. Qa ma nizanin got ew Allahê got ev tişt çêkiriye qadîn û qeweta wî heye ala en yexluqa mislehum. Got hineke weke we careke dî çêkê. Hineke weke wan a. Ve ceale lehum ecelen Allah Teala ji wa re ji bo mirina wa ecelek wextek daniye. Ji mirina wa re û ji saxbûna wa re. La reybe fîh şek û şibe di wê rojê de nîna. Lê belê fe eba zalîmûna îlla kufûren van zalima Ji nankoriyê pê ve tiştekî dî nakin. Yanî ji dêla ku îmanê bênin, îmanê nayênin, ev zalim ji nankorî û înkara qiyametê pê ve tiştekî dî nakin. Naxwe kesê ku înkara saxbûna piştî mirinê bike ew zalim e, ew kafir e. Kesê ku bê ma kî cenet û cehenem dîtiya? Yana ehmeq li derdikevin ya bê ma kî çiwe dinyaya wî ya lî hatiya? Kê cenet û cehenem dîtiya? Kesê ku vê înkar bike ew zalim e û kafir e. Çima zalim e? Lewra heq e ku vê gotina Allah Teala qebûl bike. Ê wî heqê Allah wê heqê baweriyê. Heq e ku ew gotina Allah werê qebûl kirin qebûl nake eva bû zalim. Di Îslamê de du eyd hene, du cejn hene. Eyda Remezanê û Eyda Qurbanê. Ji van eyda pê ve em ti eydê dî em pîroz nakin, em qebûl nakin. Ev Newroz ti eleqa wê bi heq û mafê Kurda ve re nîne. Ev eydeke ji Mecûsiya, ji Zerdûşt de hatiye. Agir e. Ji Zerdûştîtiyê, ji Mecûsîtiyê hatiye. Ne eyda Newrozê, ne ya Îslamê ye. Ne ava ku dibe 23 Nîsanê ku Tirka çêkiriye. Ji xwe 23 Nîsanê roja ku dewrim li Îslamê kirina, qanûna Allah Teala rakirina, mecliseke dijî qanûna Allah Teala çêkirina. Bi 29 Ekîmê, 29 Ekim, Cumhuriyet Bayramî, 23 Nîsan, ev jî nê eydê Îslamê ne. Ya roja ku dewrim li Îslamê bûye, qanûna Allah Teala, şerîat Îslam hatiye rakirin, wê rojê mecliseka dijî Îslamê vekirina, di wê meclisê de qanûnê Allah Teala hatine rakirin, dînê Îslamê hatiye rakirin, qanûnê beşerî hatine kirin, wê rojê kirine eyd. Îslam vê eydê qebûl nake. Roja ku Îslam rakirine û qanûnê beşerî, demokrasî û layîqlik anîne, ew roj kirine eyd bi 29 29 Ekîm. Îslam di Îslamê de Cumhuriyet Bayramî tune, 23 Nîsan Bayramî tune, Newroz Bayramî tune. Ne eyda Newrozê, ne ya 23 Nîsanê, ne ya 29 Cotmehê. Ev ne eydê Îslamê. Misliman çênabe ku va eyda pîroz bike. Ya ey Misliman, rojeke ku di wê di wê rojê de Îslam qanûna wê hatiye rakirin û qanûnê Ewropa layîqlik û demokrasiyê hatiye, di wê rojê çawa pîroz dike? Weke ku niha ez bavê te bikujim, yek werê bavê te bikuje bê wê roja ku min bavê te kuştiye ez ê kime cejn wer tu jî pîroz bike. Tê çi? Roja ku min mala te wêran kiriye, mala te xira kiriye, ez wê rojê dikime eyd û cejn were ez ê pîroz kim tu jî were bi min re pîroz bike. Avane hemû bûne cê dêna xwe bidê de riqsek û govendek li kûdê bê, heskê ya dawetê bê ya zewacê bê, heskê ya ji bo Newrozê bê. Hemû cihê Fihûşê ya, zinayê ya, tevlîheviya zilam û pîrek a, rût û tazî zilam û pîrek ku reqs û govendê dikin. Ne heya heye ne fêtî heye. Bi vî miqamî qet yên çênabe. Kêf û şahiyekê tu dikê bike. Êdî çi mesela agir e. Çi mesela zilam û pîreka nav hevdu de. Heq û mafê Kurda bi Newrozê nayê bidestxistin. Heq û mafê Kurda ancak bi Îslamê werê. Ka her sal Newrozê hûn dikin ka çi heqê we bi dest xistiye. Yanî beriya niha bi mehekê ne Newroz bû, çi heqê me Kurda sifir bû. Niha ha îro we Newroz pîroz kir ka çi heq hate bi dest xistin. Û siba bê berî mehek berê çi ye îro jî eynî ye û siba jî wê eynî bê. Yanî her sal her sal eynî reqs, eynî govend. Kî ji vê Newrozê kar dike? Hava sanatçî û kilam û dengbêj û stranbêj û hozan û hunermend û şerqîcî ê ji rê derketî ku miletê weke wa ji rê derketî li pey wa diçe ha û du qurûş pere qezanç dikin, kareke dunyewî li wa dibe. Lê tiştek kar li we nabe. A bi ewka Newrozê wê van belediya wê bakin wî sanatçî, wî şerqîcî, wî dengbêjî, wî stranbêjî were ji me re di kilama bêje têra xwe perê belediyê wê kê berîka xwe de tije kê Di kilama ji we re bêje û wê herî. Û hûn ê guneh xwe tije bikin ji guneha ew jî xwe tije kê ji pera û guneha hem guneh hem pera ê we guneh hene pere nînin qena. Ê we hûn dinya û axiret dixisirin. Ê wana dunyewî bi du qurûşa qezenç dikin lê axiretî dixisirin. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Lew entum, heger ku we, temlîkûne we bi dest xistibane. Xezaîne rehmetî Rabbî, xezînê rehma Rabbê min. Yanî ev riziq, ev baran welhasil xezain, xezîne, gelek xezîne zehf in. Ê rehma Rabbê min got destê we de bana, îzen wî çaxî le emsektum. Wê girtibana, zetim kiribana, wê bexîlî kiribana, xeşyetel infaqî ji tirsa ku wê xilas bibê, wê dest danîbane ser, we baran li xelkê nedibaran. Got barane destê we de bane, şînayî û geya û team û fêkî û kulîlk û dartewl û şînkirina wa destê we de bana, we îsal we baran nedibaran li xelkê. Wê gotibane wê xilas bê. We team û fêkî we şîn nedikirin. Xezîneyê rehma Rabbê min destê we de bana, wê dest danîbane serê, wê bexîlî kiribane ji tirsa ku deqene neqedê. Ve kânel insanu qetûren însanî bexîl e. Însan î bexîl e. Ev çû. Ve leqed ateyna Musa muheqeq me daye Musa tis'a ayatin beyinatin. Nih ayet, nih mucîze, nih mucîze ê eşkere û diyar. Me nih mucîze me dabûne Musa pêxember. Ji bo ku pêxembertiya wî qebûl bikin ev Firewn û qewmê xwe û Ben Îsraîlî me nih mucîze, nih ayet, delîl me dabûne Musa. Mesela kopal, kopalê xwe tavê dibû mar. Dest, destê xwe dikire paşila xwe de derdixist şewq dida weke rehnî dibû bê nexweşî. Tofan me bi ser wa de şiyan carekê. Kuleh carekê me bi ser wa de şiyandin. Kêç me bi ser wa de şiyandin. Beq me bi ser wa de şiyandin. Xwîn me bi ser wa de şiyan. Xela me bi ser wa de şiyan. Taam û fêkiyê wa me kêm kirin. Ev neh mucîze me bi ser wa de şiyandin. Dîsa îman neanîn. Fes'el ya Muhammed de bipirse Ben Îsraîl. Ji xwe tu zanê va me ji te re got. Here ji Ben Îsraîliya jî bipirse. Yanî bila qebûl bikin. Ne got yanî tu nizanê bila ew ji te re bêjin na. Fesal Ben Îsraîl deqena em muşrik qebûl bikin. Hûn ji gotina min qebûl bawer nakin ey muşrik no. Diherin mesela ev tişt li cem Yehûdiya jî heye. Yehûdî vî tiştî zanin. Hele ji wan pirsin. Ez caehum fes'el ben Îsraîla Ez caehum ji wan re hat, ji van ben Îsraîliyan re hat. Feqale lehu wextê ku Mûsa ji wan re hat ben Feqale lehu Firavunu Firavun jê re got Innî la azunnuka Ez zanna te dikim ya Mûsa meshûr e. Wate got Mûsa ji Ben Îsraîliya re hat, Firewn çi jê re got? Got ya Mûsa got ez zan dikim bawer dikim got sihr li te hatiye kirin. Sihr li te hatiye kirin. Yanî tî xapandî, aqilê te hişê te ne li serê te ya. Tê însanê got wilo sihr lê çêbê weke gêja û bêaqila û dîna lê tê. Got ya Mûsa got tî wilo aqilê te hişê te serê te çi we sihr li te hatiye kirin. Êdî qala Mûsa jê re got, Leqed elîmte, goya Firewn tu zanê, ma enzele haûlaî, evan ayeta nazil nekiriye îlla Rabbus semawatî wel erzî, Rabbê erd û asîmana ev ayet şiyandin, tu jî zanê ku ev ne ji cem min in. Mesela her carê Firewn dihate cem Mûsa digoya Mûsa dua bike ku Rabbê te vê belayê ser me rake em ê îmanê bênin. Mesela carekê kulih bi ser wa de şiyandin. Kulih Ser teamê wa û dartewlê wa û dexlê wa û şînayê wa her derî bû kuleh. Goya Mûsa got dua bike bila va kuleha Rebbê te ser me rake ku em ê îmanê înin. Dua kir dîsa îman neanî. Vê carê Allah Teala beq şiyandin. Dîsa îman neanî. Vê carê kêç şiyandin. Carekê xwîn şiyand. Carekê tofan, carekê xela. Her carê digot bila Rebbê te vê belayê ser me rake em ê îmanê bênin. Dîsa îman neanî. Got tu jî zanî Got Rebbê alemê ev şiyandina basaîr li ber çav in, îbret in, lê tu înadê dikî. We înnî muheqeq ez la azinnoka zana te dikim ya Firewn mesbûren. Ey Firewn ez zana te dikim ku tî di helakê de yî. Tu ji xêrê hatiye dûrkirin, berê te ne li xêrê ya. Mesela Mûsa ji Firewn re got, got ez Bawer dikim ku tu di helakê de yî, tê herê helakê. Berê te ne li xêrê ya. Tu ji xêrê hatiye guherandin, zîvirandin. Berê te ne li xêrê ye. Ê de heydê. De bila Mûsa ev ji Firavun re negotibana. Got em ya rastî ev a. Ê bêya û tu tehl diştexilî. Ya va Allah Teala gotiye ji pêxemberê xwe re vî tiştî jê re bêje. Ya ew dibê carê nerm bêjin, gotinê got dilê kafira pê nemênê bêjin. Bila dilê wan nemênê. Ya mama ê naxwe em bê naxwe em ji kafira re nebên wina li ser xeletiyê ne. Em ê bêwina li ser rastiyê ne. Êdî fearada Firewn xwest en yestefizzehum. Firewn xwest ku wan derqê mînel arzî ji vê erda Misrê. Firewn xwest ku wî van Mûsa û qewmê wî Benûsraîliya ji erda Misrê derxê. Lê me çi kir feagreqnahum me wî xeniqand di behrê de. Ew jî û wemen me'ehu me Firewn û yê pê re Ma wa xerq kir cemî'en hemû. Yanî bêje wa pîlan kir, wa got em ê Mûsa û qomê wî em ê derxin ji Misrê. Allah Teala wî Firewnî û eskerê wî û qewmê wî di behrê de xeniqand û ew erda Misrê hişte ji Benûsraîliya re. We qulna û me got min ba'dî piştî xerqa Firewn re, me got li Benîsraîl, me ji Benûsraîliya re me got uskunul arza, me got li wê erdê bi cih bibin. Ah. Fe îza caa wa'dul axîretî wextê ku wa'da qiyametê hat, ci'na bîkum lefîfen em ê we hemûa leb kom bikin, em ê we jî wa jî em ê leb kom bikin. Yani. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Birayê İhsan ji Mekka Mukerrema aleyküm selam û em ji selamê xwe rê dikine wî welatê pîroz û ji me re dua bike. Em hêviya dua dikin. Belê. Naxwe gava tu li ser riya rastiyê bê. Kafir çi pîlanê jî bikin Allah Teala pîlanê wa pûç dike. Mesela Firewn çi tehdîd kir, xwest li Mûsa û Benûsraîliya û qewmê wî ji Misrê derxê. Allah Teala tişta ku hêvî nedikir anî serê wî. Rêke ku hêvî nedikirin Allah Teala wa têre xilas kir. Mezin hatine Allah Teala ji Mûsa re got goya Mûsa got nîvekî şevê got bi şev qewmê xwe derxe û herin. Bi şev derketin nizanibûn berê wa li kû de ye. Mûsa Xwest bi rêkê ve herê, yanî wî rêkek zanîbû ku ez ê di vê rê ve çim, deqin em xilas bibin ji ber Firewn. Allah di wê reşayê de, di wê tarîtiyê de Allah Teala berê wî da devereke dît, berê wî da behrê. Hate ber behra mezin. Û Firewn jî kete pey wa de. Ber serê sibehê Firewn giha wa. Îsraîliya li pişt xûn xwe mimêzan got va Firewn û eskerê xwe li pey wan in û li pêşiya xwe mêzandin got behr e. Rabû miletê Ben Îsraîlî bi pêxemberê xwe yê Mûsa de pitipit kirin, qelebalix kirin, wîl wîl kirin. Te me berê me da vê behrê, hava êdî Firewn wê li me zetim bike, îşkenceyê li me bike, bêhtir wê me ceza bike û ka êdî em ê bi kûdê ve xilas bibin? Mûsa pêxember got kella. Got ne wilo ye. Inne me'ye Rabbî, got Rabbê min î min re ye, seyehdînî wê rê kêşanî min bike, nizanim wê rê kêşanî min bike. Va erê berê me li behrê ye, lê Rabbê min gotiye herin ez ê we xilas kim. Êdî wê çilo me xilas kê ez nizanim. Baweriya me bi Allah Teala heye. Ev Firewn nikare me zetim bike. Pêşiya me behr jî bê, em ê xilas bin wê Rabbê min rê kêşanî min bike, êdî çilo nizanim. Allah Teala emrê Mûsa kir, goya Mûsa got ko palê xwe li behrê bida. Ko palê xwe li behrê da bi izn û destûra Allah Teala behr ji hev vebû. Weke cadekê zup û ziwa. Zup û ziwa rêkek di behrê de ji wa re vebû. Ava behrê nîvî li wî alî weke çiya li ser li hev kom bû, nîvî li vî alî rast û çep ava behrê leb kom bû û nava wê weke otobanekê, weke cadeke mezin û zup û ziwa. Tê re derbas bûn û xilas. Firewn û eskerê xwe jî hatin Me bi çavê xwe dîtin ku vaya Allah Teala behr ji wan re vekiriye û tê de derbasî wî alî behrê bûn. Me de dîsa îbret neanîn. Îbret, îman neanîn, îbret negirtin. Firewn got ez ji ez ê dûre derbas bim ez ê çi bi xwe gihên me wa. Hey ehmeqo, hey cahilo. De teslîm biba. Îmanê bêne. Ma Mûsa û va însane ne bi qeweta xwe ew behr ji xwe re vekirine. Ê zanîme ku Rebbê wa Rebbekî heq e wî behr ji wa re vekiriye. Ê de ji wî Rebbî re teslîm bibe. Mele dîsa eks û înada wî nehişt ku teslîm bê. Hate nîvê behrê û Allah Teala emrê behrê lêv kir û êdî leb behr leb giha hev û hemû di behrê de xeniqîn. Hêviya wilo dikir? Na. Na got li ser rastiyê bê wê Allah Teala behra jî ji te re veke. Bi çi? Bi kopalekî. Yanî normalde kopal behrê naveke. Yanî îro teknolojiya îro negihaye wê derecê ku behrê veke Nîvê avê bidê vî alî, nîvî bidê vî alî û rêkê tê de vekî. Ha tunêna tê de vekin ew tişekî diya. Hê jî teknolojiya niha negihaye ku behrê avê bidine ser hev, weke çiyakî avê lev kom bidine hev, weke niha tu dît tu rêkê ji xwe re divekî, tu berfê, rêya berfê tu divekî, tu berfê nîvî tavê ji vî alî, nîvî tavê ji vî alî, tu di nîvê berfê de tu rêkê ji xwe re divekî. Di heydê avê bide bide alîk. Ê negihaye wir. Yanî wê Allah Teala rêya behrê jî ji te re vekî. Pîlana wî li wî vegera. Guazê wa ji Misrê derxim Allah Teala wî ji Misrê derxist û Misir da Mûsa û qewmê wî. Naxwe îro kafirê niha ji Ewropa, Amerîka, Îsraîl û NATO hevalbendê wa Li hember Îslamê, li hember Mislimanan vê zulm û tadayiyê dikin ku Misliman heqîqî Misliman bin, di riya Îslamê de bin, di riya Quranê de bin, di riya Pêxember aleyhîsselatu weselam de bin, dev ji qanûnê beşerî berdin. Wê meydanê li teknolojiya wa û atomê wa û fûzayê wa û kîmyasalê wa û filanê wa û bêvanê wa û teknolojiya wa wê meydanê xwe. Wê Allah Teala we wî sinetê wa, wa sîlahê wa, wa pîlanê wa teva pûç derxî. Îdî wê çilo kê em nizanin. Em bibine heqîqî misliman, payrê îdî em ê bînin wê Allah Teala çilo pîlanê wa pûç derxê. Belê. Dersa me li vê dirê bi dawî bû. Mênd xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbil alemîn.